Dayika Gerîlayê Şehîd ê bi navê Şervan Basîla Narîn dibêje êdî bes e ji barîna hesrên dayikan re. Her wiha tîna ziman ku wê dixwest lawê wê jî di nava gerîlayên ku wê vegerin be. Şervan zarokî çawa bû? Zarokî pir pir delê wî germayî bû. Însanî yonî de pir pir baş bû. Her daîm dişinmişê xwe nedibû, dişinmişê hevalê xwe nû, dişinmişê cîranê xwe nû, dişinmişê malbatê tevayî ya dibû. Ewsa duyarlî bû. Ewsa însanekî pakiş bû. Ji ber wê her daîm digotekî ez dixwînim, ez gire bibim awkat. Ez gire awkat bim kî en azna ewê kî îhtîyaciya wan heye ez cem wan bim. Ez ji wan re yardimcî bim. Heta çend meha ne ez raketimê, ne min zanibû ez hemê ne tune me. Ez tenê nimim çimkî dayik tevayê ewsan in. Tu însanekî naxwaze. Zaten tiştê wisa çêbibe. Ema hat serê me ji me jî dî. Îja umûtekî tiştê ewsa bi me re hebû. Her daîm me got barişekî çêdibe. Aştîkî çêdibe. Vegerê me tevayî bi hev re gerî tênê vê derê. Ve mucadele me dayika tevayî yek bû aşitî. Bi rastî ne gotinekî heye meriv bêje. Ne tiştekî qolayî ye. Pir tiştê zor e. Nefesa meriv hêdî diçike ye. Meriv nikare nefesê bigire. Ez ewsa bûm hêdî. Bir de umûta te jî diçike. Evet hevalê wî henin li wê derê. Heval tebayî bi hev re tênê. Wî aliyê de meriv dibêjin ew yekî li wê derê ne en az na sax in tênê vê derê. Ew yekî mane. Dayik bi kêf, bi coş wan karşılamış dike. Hema xwaziya ê me jî tê de bana. Xwaziya me jî bi kêf û bi coş wî hemîz vekirana. Bigota tu jî wey hatî. Bi rastî dibêjin ya.